Temaşevanê hêja weke me ji we re got êdî Rêveberê Meclisa Bajarê Qamişlo niha li gel me hazir e Ezzedîn Geddo ji bo meseleya koçberên Şehbayê ku niha di dibistanên bajarê Qamişlo de dimîne bi vî rengî niha li gel me hazir e. Mamoste Ezzedîn dema te xweş be. Dema te xweş be ser sera û ser çavan. Her hebî. Mamoste Ezzedîn em dixwazin ji wê yekê hema dest pê bikin. Niha ev malbatên Şehbayê yê koçber çima ji dibistanan dernakevin? Mamoste hinek ji wana mesela madî yanî xwedayê wanî madî feqîr in nikarin kiriya bidin û tu zanî li vê dekê yanî mesela xaniyê kirê encamê ku Hemû bajarên Sûriyeyê xwe li bajarê Qamişlê girtine hem pêde nabin û hem biha ne. Û wekî din jî mesela karebe tune ew jî bûyî barek mesela tê heqê em pê re bide. Ê ji ber wê yekê di dibistana de bêtir rehetiya xwe dibînin. Belê mamosta Ji vê yekê jî munezemat ji berê xwe didin wana. Mamosta Ezedîn, belê. Mamosta Ezedîn, çima ev ev belê, çima ev koçberana wek hemû koçberan weke koçberên Efrînê venegeriyan warên xwe? Mamoste ew ana me dixwest teqrîben yanî 1400 malbatê Şehbayê li kantona Cezîrê heye. Dixwestin bi bi kerwankî bi hevdor derkevin. Wexta ku bi hevdor derkevin wê bêtir yanî parastin hebe. Ez dibêjim belkî ji ber vî esasî û hinek jê gor malûmatê me dibê malê wa herifîne, xera bûne yanî cî tune yê. Ji ber vê yekê jî hinek ji wana li vir mane. Belê. Mamoste Ezedîn niha rast e hejmar nûçegihana me jî eynî wisa got weke te derdora 1400 malbat. Bêguman hejmareke gelekî zêde ye. Ji ber vê yekê niha em bêjin çawa wê ev pirsgirêka xwendin û xwendekaran were çareserkirin. Yanî niha ev dibistanana li pêşiya xwendekaran girtînin. Ev xwendekarên han berê xwe din dibistanên din hejmar pir dibi. Çawa wê were çareserkirin mewduê tilaba? Ê bi Xwedê me jî yanî tensîq bi terbiyê jêr kir. Wexta ku malbatê me nê Efrînîn çûn cihê xwe pirê me dibistana di malbat û sê malbat tenê tê diman yanî ew medrese giş ew dibistan di malbat. Em piçkî ser me kar kir ana me xistiye 18 dibistana. Em ê hewl bidin ku em karîbin ew dibistanên ku yanî gelkî bi kar neyên em karîbin wana li wê dekê wa bi cî bikin. Em ê çarakê bibînin û yanî bi rastî jî ev mesela ne cara ewil ev beriya sê meha jî em bi şiklekî da em me riya xwe bi wa dixizme digot gerek vebe ji ber ku dibistan jî nêzîk bûne ku vebin û ew dibistan jî kêmasiyên wê hene gerek serrast bibe gerek termîm bibe ji ber vê yekê jî me dixwest ku em zû û medrese ji wan medaresa em vala bikin. Belê. Mamosta Ezedîn ti têkiliya we dina yani di navbera we û meclisa koçberên Şehbayê de heye. Te dît ev ya ev meclisa ku hatiye avakirin ji aliyê wa de ji bona kê meseleya vegera wan kar dikin. Ti têkilî di navbera we de heye ku ji bo vê mesela han hûn bikarîbin çareser bikin? E, bi rastî ji vê sibê de em bi hev re diştexilin û do û pêr jî yanî em bi hev dûr munaqeşe dikin yanî ew dixwazin vegera wan wek ana mişter got bi kerwankî giş bi hev dûr vegerin. E, têkilî pir hene û em ê çareseriyê jî yer bibînin nêzîk. Belê. Wekî din meseleya yek karwan gi berê xwe bidin wir. Helbet pêşniyara we di cihê xwe de yanî rast e tiştê ku gereke bê kirin ev e. Lê ew karwan çima heta niha neçûye yan jî li hêviya çi ye ku here? Mamoste wellahî em jî yanî em li hêviya Belê. Biryarên Belê. Ê cihê têkilîdar Belê mesela hat bi quwetek eskerî bi asayîş yanî kar û xebat jêr divê. Belê mamosta Zedîn rast e. Mesele hat fêmkirin. Wekî din ti mihlet ji bona kê derketina wan ji va dibistanan we dayî wa ya na? Ne wek min ji te re got, min got ev sê mehê me em her carê dirin ji war dibêjin. Yanî muhlet dikare bêjim muhlet vekirî bes ev neqla dawî jî em çûn rastî dem pir dema dibistana ku vebin pir nêzîk bû û ew dibistan jî wek min ji te re got yanî kar jêr divê, şixul jêr divê, termîm jêr divê. Doh me riya xwe bi wa xist, me xwest ku em medrese nin ji wana divê vala bibin. Te dît ew milet li wê dikê pir e û tu jî zanî yanî dibistan Teqrîben gelek ji kîmesiyê wê hene divê termîm bibe. Belê rast e helbet ji ber ku koçber ev derdora heşt mehan lê dimînin helbet piştî wan serrastkirin lazim e paqijkirin lazim e ji bo nakê xwendekar bikarîbin bi rehetî li wê dekê bixwînin. Mamoste Ezedîn berî ez destûra xwe ji te bixwazim xatirê xwe ji te bixwazim bi destûra te bez vê pirsê bikim. Meseleya van xwendekarên han niha ger em bêjin dibistan hatin vekirin wê û koçber neçûn wê ev xwendekarên han xwendina xwe li ku bibînin? Ê willa tu zanî çawa ne me got 18 medrese ana koçber tê de ne. Em ê Cehdê xwe bikin ku em wana meselen hinka têxin yanî em wa bi ser hev xin û wekî din yanî wê çarakê divê em jê bibînin bi rastî dibistan navçî şagirt ev salik di do xwendina walwa dire em ê çarakê bibînin, em ê çarakê bînin. Ez çima vê yekê dibêjim Mamoste Ezedîn? Yanî niha deverên di tune nin win van koçberan têxin ji bilî dibistana. Ne me got ev ji doh de em tensîqê be em û Meclisa Şehba Şehbayê em tensîqê bi hev dikin. Qed yanî qedr imkan em ê çarakê bibînin. Belê. Ji bo ku em karîbin va dibistana li pêşiya şagirta vekin. Belê. Wekî din Mamoste Ezedîn peyama te yan jî rîsala te weke rêveberê Meclisa Bajarê Meclisa Bajarê Qamişlo ti peyama te biriyan û Ronahî TV dixwazi parve bike. Wila peyama me ji yanî em di merhelakê zehmet derbas bûn û miletê me nî Şehbayê jî û ê Efrînê jî pir zehmetiyar derbas bûn û gijî zanin. Yanî em pir zehmetiyê dibînin jî ku em dirin em ji berê xwe didin wa jî bes li nefsel wext jî yanî Dibistan ser vekirinê ne û şagirt yanî gerek em wa jî Belê rast. bê xwende nehêlin. Em bi hêvî ne em bi hev re alîkar bin em karîbin zû vî vê tiştî em em çareser bikin. Belê. Gelekî spas Izzedîn Gedo rêveberê Meclisa Bajarê Qamişlo gotî di vê derbarê de bû mêvanê me te vagahiyên han bi temaşevanê me re parve kirin. Gelek spas.